Mîhrejana nihan a Rojavaya Çand û Hunerê ku ji aliyê hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê hererekê ve tê lidarxistin bi çalakiyên cor be cor dewam dikin. Di roja nihan a Mîhrejana Rojava ya Çand û Hunerê de li ser pirsrêkên zimanê Kurdî semînerek hat dayîn û şev buhêrk hat lidarxistin. Semîner bi sernavê Li ser pirs û pirsgirêkên ziman ji hêla lêkolîner ziman lêkolînerê ziman Deham Ebdulfetah hat dayîn. Piştre beşdaran li ser mijara semînerê nêrînên xwe parva kirin. Her wiha şevbuhurkek bi sernavê Êvara Amûda Şewatan hat lidarxistin. Di şevbuhurkê de helbestvanan helbestên bi zimanê Kurdî xwendin. Mihrecan bi pêşandana fîlma Bloomin' in the Street bi zimanê Îngilîzî bi dawî bû. Ez bi helbestê xwe yê kurdî beşdarî wê bûm. Ji xwe helbestên mijarê cuda bû, him jî evînî bû, rewşa kurda bû, ser şehîdan bû. Bi rastî yanî wek dibêjê ev mehrecan gaveke pîroz e, bi hemû mijaran daye xuyakirin. Him jî şano tê de hene, guftûgo tê de hene, diyalogên vekirî tê de hene, helbest in. Gelekî yanî em pê kêfxweş bûne û hêviya serkeftinê ji xwe dixwazin. Bi rastî ev mehrecan yanî girîngiyek wê û taybetmendiyek wê pir dewlemendî heye ku asta nivîskar yan asta şanogerekî ya di aliyê çand û hunerê de pêş dixe. Ku weke hevcivînekê, hevpeyvînekê di navbera hemû nivîskar, hemû rewşenbîr ku li hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku tên îro li vê dekê beşdarî dibin, ew girîngiyeke taybet heye ku di îro nehemîn festîval tê lidarxistin. Ji xwe yanî ev yek tê destkeftineke yan an jî bêjin serkeftineke ku di hemû aliyên çand û hunerê de tê lidarxistin û asta çand û hunerê bilind dike. Em dîsa spasiya wan dikin û serkeftinê ji wan dixwazin. Ta ku çerxa felekê bigere pênûsên wan. Gelo ma ne şerm ji bo.